Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Mijara me îroj em ê behsa zikata fitrê bikin. Guhdar û bînerên me ji xwe zikata fitrê her sal xelkên misilman di vê meha rojê derdixîne. Kongreya Îslama Demokrat qasiyan miqdara zikata fitrê bo îsal diyar kirine. Gelo çiqas e bêhtir agahî Em ê nas bikin ji Seyda Mazin Mihemed, cîgirê Hevserokatî ya Kongreya Îslama Demokrat bi riya telefûnê tevlî bernameya me dibe. Dem baş Seyda. Dem baş, roja we jî xweş bê. Belê Seyda dengê min tê te? Belê dengê te tê min. Lê dengê Seyda nayê min. Seyda. Belê. Belê. Belê deng tê min, dengê we xweş tê min. Belê. Baş e Seyda eger dengê min baş tê te em behsa vê mijara han bikin. Spas ji bo tevlîbûna te dîsa. Spas ji bo we jî. Belê baş e. Seyda destpêkê berî em behsa qas yan miqdara zekata fitrê ji bo îsal em bikin, em ji te nas bikin em û xelk gelo zekata fitrê çi zekat e, kengî di ola bisilman de bisilmanan de hatiye derxistin û çima bi navê zekata fitrê tê binavkirin? Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihrîban silafê Xwedê li ser pêxemberê me û rêzdarê me Muhemed û hemû birayê wî ji pêxembera û çi kesê şopdarê rêya wa û rêbaza wa ya rast û dirist. Zekat el Fitr di Îslamê de sala ku rojî hate ferzkirin ser pêxember aleyhi selat weselam û ser ummeta wî na di wê salê de jî Xwedê Teala ev zekata hinê jî wekî sunnetekî gote Pêxember aleyhi selat weselam, wekî ferzekî gote Pêxember aleyhi selat weselam, te dî li cem me ferz e ser hemû kesî. Yanî Pêxember aleyhi selat weselam di wê derê de dibêje, dibêje him xwarineke ji feqîra re, him pakbûneka, tahirbûneka ji bo rojiya we, ji bo nefsa we, ji bo her însanekî heger kurt û kêmasiyek di rojiya wî re derbas bûbê, şaştiyekî re derbas bûbê, heger heqê rojiyê wilo tam nedabiyê de, wekî paqijbûnekî ye ji wa kurt û kêmasiyê wî re di wê meha rojiyê de jî û di heman demê de jî alîkariyeke ji kesê xêzan re, ji kesê ez dibêjim feqîr re, kesê ku bi hewceya di wê meha rojiyê de, di wê heyva rojiyê de, yanî kêfek bikeve di dilî wî de. Îdî sunnetbûna wê na jî bi çi rengî ye? Sunnetbûna wê Pêxember aleyhî selat weselam dibêje, wekî sunneta wî na sibeha eydê berî însan ji mêja eydê xilas bibe. Berî eydê bi rojekî. Çima nê ji bo Ev însanê hinê hemû kes piştî cejnê roja cejnê de bibûre yanî di roja cejnê de hemû kes kêfê dike. Ve hinek kes jî hene feqîr in, hinek kes jî hene nikarin di wê roja cejnê de bi kêf bin yan pêdiviyê xwe yê wê rojê pêk bînin yan cilûbergina ji zarokê xwe bikirin yan jî xwarineke xweş di wê rojê de deynin ser sifriya xwe ew zarokê xwe bi hev re bixwin. Êdî wekî kêfxweşiyekî, dilxweşiyekî ji va malbatên nekar re ku ew jî karibin weke hemû kesî bi kêf û xweşî wê roja xwe ya cejnê derbas bikin. Baş e Seyda niha ev zikat li kê dikeve divê vê zikatê derxîne? Zikat li kî dikeve? Li hemû kesî dikeve. Wekî ola me ya Îslamê kesekî hatibê dinyayê, bêhna dinyayê kişandibê, îdî li wî jî dikeve heta kesê sax di dinyayê de. Yanî înşellah îro hatibê dinyayê berî mêja eydê bi saetekî jî were dinyayê, Divê dêwbavî wîna zikata fitra wîna bidin, fitra serî wî. Dedê em bi kurdî wilo kurmanciya civakî em dibêjin fitra serî wî bidin. Dêwbavî wî didin ji dêvla wîna re. Heta însan balix dibe, yanî însan digihê hedekî îdî ew bi xwe karê debara xwe bike. Îdî dêwbavî wî ne kefîl in ji dêvla wîna bidin. Ew ê ji dêvla xwe bide halekî de ku dêwbavê xwe biwekilênê, welî emrê xwe biwekilênê, hineka ji dewsa xwe biwekilênê. Bêje ji dêvla min jî zikata min bidin, dikarin ew kese zikata wî na bidin. Lê wekî giştî li ser hemû kesî sax zikat ser heye. Belê. Ser hemû kesî ji dema ku bi çi temenî be, çi bi bîr be û çi ne bi bîr be jî. Belê belê. Yanî saetekî berî bi mêja cejnê werê dinyayê dêwbavî divê zikata fitra wî na bidin. Belê. Seydan hate got zikat divê her kes em bêjin dikarî bi derxîne ew ji xwe re derxîne ev zikat. Ne bavî wî. Yan ke yan xwediyê malê. Bavî wî bavî wî welî emrî wî kengî derdixê wextê ev insane qasir bê. Yanî temenî wî piçûk bê ne balix bê. Wextê ne balix bê dê û bavî wî ji dewsa wî derdixin. Bes wextê balix bû bi jor de îdî ew kefîlê nefsa xwe ye ew karê zikata xwe derxê. Baş e. Belê dîsanê dê û bavî karin bes wextê ku dê û bavê xwe biwekilênê. Wextê gi balix bi jî kari bavê xwe biwekilîn yan na? A belê, belê, belê karê dê û bavê xwe biwekilênê rast. Baş e, niha Seyda ji xwe we diyar kir ku em bêjin qas yan miqdara zikatê îsal çi ye. Em ji te nas bikin derbarê zikata fitrê, her wiha jî ji bo fidyê û ji bo kifara sûndê jî. Ji bo zekata fitrê te dî di şerîetê de berê meqadîrê qût hebûn. Meqadîrê qût çi bûn? Digo qûta xalibê bajêr yanî wê çaxê em bêjin di demê pêxember de aleyhî selat weselam xurme bûn, genim bû, ceh bû, mewîj bûn, tiştê wilo bûn yanî. Ev na digo sa, sa wekî amûrekê pîvanê ya. Ew jî niha bi amûrê pîvana me û niha jî dikê nîzî du kêlo nîv genim, nîzîkî du kêlo nîv genim. Du kêlo nîv genim jî yanî tu bikê pere niha bi qasî 15 lêreyê Sûrî teqrîben çêdibe. Ez dibêjim belkî kêmtir jî lê belê 15 lêreyê Sûrî yan jî em bêjin xwarina insanekî bi qasî teklûfa xwarina insanekî. Teklûfa xwarina insanekî jî ev nat kefarê de ye. Mesela insanekî rojî xwar. Rojî xwar yan nexweşa yan nikarê em bêjin vê rojiyê bigirê nexweşiyeke pir giran li ser e yan jî nexweşîke sivik jî li ser e bes wa roja nikarê bigirê. Hinek dibêjin wê kefarê jî bidê rojî jî bigirê. Hinek dibêjin siba ku Remezan xilas karê wane qeda bikê bê kefara. Ez her du renga dibêjim yanî ji ber ferehî wilo tê de hebê. Îdî kefare jî û fitre jî bi qasî 15 lêreyê Sûrî. Tevlû hineka weke mezhebê me yê Şafiî dibêjin çê nabê pere bes belê me jî fetwa xwe wek Kongra Îslama Demokratîk me ser mezhebê Henefîya daye û tişta sûd bê ji feqîra ve. Lê niha tu du kîlo nîv genim tu bidê feqîrekî wê çê lê bikê? Yanî zehmet e wilo sûdekî jê bibînê. Îdî 15 lêreyê Sûrî tu bidiyê ev jî rêjeya herî kêm e. Yanî me ya herî kêm ji bo xatirê feqîra, ji bo xatirê kesê ku destteng yanî mimkin e nikare 25 hezara bidê, mimkin e nikare 20 hezara bidê, zarokî wî pir bin, malbata wî fere bê. Me muraata wî halî jî kir, me di heddê herî kêm de me got 15 lêreyê Sûrî. Belê, Seyda me. 15 lêreyê Sûrî û berbijor de. Baş e, 15 lêreyên Sûrî, mebesta te ev lêreyên nih ku derketine lê himberî lêreyên berê 15 hezar. Perê berê. Erê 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 belê belê yanî perê Sûrî heger ne heger kevin îdî 15 hezar in yanî. Ne pazdeyê neh yên neh dikê pir pera. Em behsa pazdeyê me yê kevin dikin yanî. Aha. Baş e. Seyda niha ji bo kifara a sûndê te wê jî diyar bikira. Kefara sûndê jî ew jî xwarina deh kesa ye yanî Taamû eşeretî mesakîn. Itq reqeba tune nemaye îdî itq reqeba nemaye. Îdî xwarindayîna yan jê rojîgirtina sê roja yan jê xwarindayîna deh kesa. Xwarindayîna deh kesa em bêjin deh kes bi 15 hezar Yanî dikê 150 hezarê Sûrî. Baş e. Seyda niha me diyar kir bê li kê dikeve. Niha li kê dikeve ku bê bêne dan bo wî yan wê. Yanî. Em bêjin kî nedê. Mesrefa wê wek bi erebî tê gotin. A a yanî cihê ku em bidin ha temam. Belê. Te dî ayeta Qur'ana pîroz diyar e, Innema sedaqatu lilfuqera'i welmesakîni wel'amilîne aleyha welmuellefeti qulubuhum we fî sebîlillahî webnisebîlî we firriqab. Ev heşt cûreyê însanan e Belê. Zekat li vana diçe. Di destpêkê de jî dibêjin feqîr û miskîn. Însanê sîwî, însanê rêncber yanî yê rîwî, însanê deyndar. Ez bêjim fî sebîlillah, fî sebîlillah îdî gelek derîkî pir fere ye ev na fî sebîlillah. Yanî bi va kesê heşt sinfê zekatê mesarif zekat hene, ev zekate li wana diçe. Baş e. Niha di çarçoveya malbatan de Seyda ev jî pirsek giring e. Kî dikare bide em bêjin bav, law, keç, ap, xal di vê di vê çarçoveya han de çê dibe mero bide kê? Aha. Di vê derê de fuqehaê me dibêjin, dibêjin kesê ku tu ne mulzemî mesrûfa wî ya rojane tu bidê. Meselen tu ne mulzemî nefeqa wî bikê yanî dê û bavê te tu mulzemî tu nefeqa dê û bavê xwe bikê tu mesrûfa wa bikê. Çênabê tu zikata xwe bidê dê û bavê xwe. Zarokê xwe yê piçûk yê hûr çênabê tu bidê wana ji ber tu mulzemî bi nefeqa wan e. Hevjîna xwe tu mulzemî bi nefeqa wê na. Çênabê tu zikata xwe bidê de. Kesê Derveyî mesûliyeta te, yanî derveyî ku mesrûfa wî li ser te ferz e, çê dibê tu bidiyê. Meselen zavayê xwe dikarê bidiyê te, keçika te ya ji malê zewicî û derketî dikarê bidê keçika xwe. Mamê te feqîr e dikarê bidiyê te, xalê te feqîr e, xaltîka te, metika te feqîr e dikarê bidê wan. Zarokê wan feqîr in dikarê bidê wan. Baş e. Seyda niha li gorî min ji te têgihişt law nikare bide bav û bav nikare bide law eger di di em bêjin di heman malî de be lê law dikare bide xwe dikare bide bira. Belê karê bide xweha xwe karê bide birayê xwe jî ap xal xaltîk belê belê. Baş e. Seyda niha di derbarê xalek din jî girêdayî vê meselê, xelkên me yên ku li derve dijîn, li Ewropa dijîn, ewana dikarin em bêjin zikata xwe bişînin welêt, bişînin kesekî bixwazin sûdê jê werbigirin û çawa? Rast e. Rast e. Karin meselen bavê xwe li vê dirê, birayê xwe, dostekî xwe, diya xwe, xweha xwe li vê dirê biwekilênin. Û wê zekatê rê tehwîlê pir in yanî niha rê tehwîlê zehf in û hêsan in yanî bihewlênê li vê derê bêjê hûn wekîlê zekata min in hûn zekata me bidin pera ji wa re bihewlênê ew jî rajin va perê hinê vê zekata hinê bidin insanê feqîr û insanê mihtac û insanê sêwî û insanê koçber û taybet niha di vê rewşê de insanê koçber pir bûne zekata fitr li wana diçê. Gelek em bêjin sîwî û mihtac hene û feqîr hene di vê rewşa hinê ya awarte de û vê rewşa şer û ewê de û pêla koçberiyê de insan pir bûne yanî ku em alîkariyê bi wan re bikin û ev tiştekî pir baş û pîroz e jî ku çavê zarokê me yê ku li Ewropa û hinekî destfere li vê dirê çavê wa jî Li welatê wa ye û dilê wa bi ser ve ye û alîkariyê dişênin ji feqîra re. Baş e. Niha Seyda bi riya tewkîlê dikarin zikata xwe bişînin. Ew ê çawa hesab bikin ev zikat wê çiqasî be? Niha me diyar kir 15 lêreyên Sûrî yan 15 hezarên Sûrî li gorî çi cureya pera ew ê çawa bihesibînin? Ew li wê derê yanî mecalisê wana hene niha li Ewropa her bajarekî Ewropî piraniya xwe yanî ez karim bêjim ez nabêjim her bajarekî yanî piraniya xwe dewletê Ewropî bajarê Ewropî mecalisê wa hene camiyê wa hene meclisê wa yê îftayê hene meclisê wa yê şêwermendiya îslamî hene ji bo van mijarê wilo îsal jî wana jî diyar kiriye deh euro yanî deh euro diyar kirine gorî temenê qûtê li wê derê gorî temenê genimê li wê derê gorî bi qasî xwarindayîna insanekî yanî xwarina wecbeya insanekî li wê derê em bêjin qedirandina û li wê derê didin. Baş e. Seyda niha girêdayî mijara dema em bêjin derxistina vê zikata han te diyar kir ta roja berî eydê roja yekem ji berî li mêja cejnê ya eydê niha eger kesek çêbû û ji bîr kir sedemek ji sedeman wê çawa be? Yanî vê derê de jî eqwal hene. Qewlek heye dibêje karê qeda bike bide û hinek hene dibêje yala dibê sedeqa mîne sedeqat û xelas yanî wê sedeqeka xwe bide piştî ji bîr vekiriya piştî nimêja eydê kete di roja cejnê de û pey re karê sedeqekî bide û belkî înşallah teala Xwedê teala wê jê qebûl bike û kefarekî wê jê qebûl bike wekî qeda kel mêjê mêjek lê çû karê qeda bike. Baş e. Seyda di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Em gelek spas dikin. Ez dibêjim belkî heme bi giştî ser xala jî em tê gihiştin û me bi hevdu re guftûgo kir. Lê belê ez dibêjim Remezan li hemû kesê niha li me guhdar dikin pîroz bê. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Xwedê Teala vê zulm û zordariyê ser welatê me rake. Xwedê Teala aramiyekî û aştiyekî û hezkirinekî û biratiyekî têxê Di welatê me de û têxê di navbera gelê me û miletê me de û bi hêviya rojnê xweş û geş li pêşiya vî miletî û vî gelî û rojnê azad. Belê Seyda spas ji bo te û rojiya te jî pîroz be û hêsan be û qebûl bibe. Seyda Mazin Mihemed Cîgirê Hevserokatiya Kongreya Îslama Demokrat bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas.